Kolektîfa Kezî ya Jinên Sînemager bi piştgiriya Sîne Jin a Rojava û Tevgera Çanda Jinên Hîlala Zêrîn, Mihrîcana Filman a Nûjiyan ya yekemîn li bajarê Qamişlo li dar dixe. Yekemîn Mihrîcana Filman a Nûjiyan îro ji demjimêr 8 li Parka Azadî dest pê dike û dê heta 31 Gulanê berdewam bike. Di mihrîcanê de dê 37 fîlm û belgefîlm bêne pêşandan. Li gorî Komîteya Amadekar a Mihrîcanê jî belgefîlm û fîlmên ku dê di mihrîcanê de werin pêşandan ji Kurdistan, Rojhilata Navîn, Amerîka, Ermenistan û Ewropayê ne. Her wiha dê semîner û komxebat jî bêne lidarxistin. Ji yekemîn Mihrîcana Nûjiyan a fîlm û belgefîlman, hevkara me Bêrîvan Qasim ji Parka Azadî beşdarî vê bultenê dibe. Bêrîvan dema we baş be. Ji xwe demjimêr 8 wê yekemîn Mihrîcana fîlman a Nûjiyan dest pê bike. Niha amadekarî bi çi rengî ne li Parka Azadî? Gelo ev fîlmên bên pêşandan ji gelek welatên cîhanê ne. Niha ji wan welatan kî li wir hazir e? Belê Novîn silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV ji xwe yekemîn car e ku li ser asta Rojavayê Kurdistanê Festîvala Nûjiyan ku ji aliyê Kolektîva Kezî ya Jinên Sînemeger bi piştgiriya Desteya Çand, Tev Çand û Hîlala Zêrîn wê were lidarxistin. Ji xwe îro li Parka Azadî wê jin bi coş û heyecanekî vê mehrîcanê pêşwazî bikin. Ji xwe di saet heştan de wê mehrîcan were vekirin. Ji xwe di destpêkê de jî wê li ser navê Rêveberiya Kolektîva Keziyan wê li vê derê axaftin were kirin. Piştre jî êdî hinek name hatine ji derve ji bo pîrozkirina vê festîvalê wê ew namena jî werin xwendin. Piştre vîdeoyekî taybet ku li ser jiyana Nûjiyan hatiye amadekirin ji aliyê Koma Kolektîvê Keziyên Jinan yê Sînemeger wê ew vîdeo jî ji temaşevanan re were pêşkêşkirin. Piştre êdî wê li vê derê mehrecan were destpêkirin. Novî anka yek ji komîteya amadekar li gel min e. Ez dixwazim bêhtir agahiyan jê wergirim. Gelo wê îro mehrecan bi çi awayî be? Dema te baş be di serî de em yekemîn mehrecana Kolektîvê Kezî ya Jinên Sînemeger li we pîroz dikin. Îro hûn bi coş û heyecanekî çawa vê mehrecanê pêşwazî bikin? Em îro gelekî kêfxweş in ku grûpekî mezin ji jinan li Rojava hatin cem hevdu û biryarek dan ku karibin mehrecanekî fîlm li dar bixin. Cara yekê ye ku di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de çêdibe. Bi hêviya me ew e ku em bikaribin demdirêj vê mehrecanê berdewam bikin. Gava me yê destpêkê serkeftî bê. Hêviya me yê herî mezin ew e. Belê ez dixwazim vê pirsê bikim. Îro yê bername bi çi awayî be? Wê çend rojan ev festîval dewam bike? Festîval bi xwe heftiyek e, îro dest pê dike heta 31ê mehê. Festîval du ciyê wê sereke hene, yek Parka Azadî ye ku her roj saet 8 heta saet 11 bi şev wê fîlm werin temaşekirin. Lê di nava rojê de ji saet 11 heta saet 5 esrê wê li navenda Mihemed Şêxo bê. Wê semîner werin çêkirin, panel werin çêkirin, kargehê perwerdeyê wê werin çêkirin, nîqaşên derbarê sînema û jin Wê werin lidarxistin û fîlm jî wê bên nîşandan. Belê birêz ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Ji xwe wê gelek jin beşdarî nava vê festîvalê bibin. Ji xwe dibêjin wê gelek jin ji derve jî beşdar bibin. Gelo ev jinana li kû derê ne yê berhemên bi çi awayî li vê derê pêşkêş bikin? Berhemên ku wê bên pêşkêşkirin fîlmên ji çar parçeyê Kurdistanê ne lê her wiha fîlmên ku ji derveyî welat in. Ji hundirê Sûrî fîlm hene, Libnanê, Misir, Efxanistan, Ermenistan, Kolombiya. Ewropa, Ukrayna wê bên nîşandan. Ji bo jinên ku wê bên bi me re mehrecanê derbas bikin, jinên ku wê werin li vir kargeha li dar bixin, nîqaşên sînemagerî em bi hev re derbas bikin. Wek jin ji bo sînemayek jinê were avakirin em dikarin çi bikin? Wan nîqaşana wê bên kirin. Hinek mêvanê me gihîştine Rojava lê hinek jî mixabin îro negihîştin. Wê sibe serê sibê bigihêjin. Belê ji xwe di saet heştan de wê ev mehrecan were destpêkirin. Bangê we ji bo jinan çi ne ji bo ku werin li vê derê hazir bibin? Me gelek çîrok anîne, çîrokê jinan e û bi destê jinan hatine çêkirin. Em wan çîroka me aniye ji bo ku em bi gelê xwe re parve bikin. Em dixwazin him çîroka xwe parve bikin dinyayê de lê eynê demê de em dixwazin çîrokê dinyayê jî guhdar bikin. Her jinek çîrokek wê heye lê dibe ku çand cuda be, dibe ku rewş, şert û merc cuda bin lê di dawiyê de çîrok yek e. Em dixwazin wana jî bi hev re parve bikin nav van heft roja de. Hêviya me ew e ku gel were tevlê bibe, temaşe bike. Guhdar bike, sûd wergire. Qadek were avakirin ji bo jinên sînemager bi hev re nîqaş bikin, bi hev re pêşerojekê ava bikin. Qadek were çêkirin ji bo ne tenê jinên sînemageriyê Kurd û Kurdistanî, ji bo jinên sînemagerî yên cîhanî bi hev re em rûnin, em nîqaşa pêvajoya çêkirina fîlm ji bo jinan bikin. Belê ez dixwazim vê pirsa dawî ji te bikim. Ji xwe ev yekemîn car e ku mehrecanekî bi vî awayî li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin. Hûn vê gavê çawa dinirxînin bi taybet ku ev berhemek ji destê jinan hatiye derxistin? Ji bo me berhemek gelekî pîroz e. Her gav di her gava xebata xwe de em her dibêjin Rojava şoreşa jinê ye. Em jî dixwazin bi wê şoreşê re gav bi gav bimeşin. Hewldanê me herî mezin ew bûn û ew mehrecan jî ji bo me wek gavekî ye ku em bêjin jinên ku berxwedan Ev çend salê vê şoreşê em bi we re ne, em jî hewl didin ji aliyê xwe de bibin beşekî şoreşê. Gelek spas bo te. Spas ji bo te. Belê Novîn ji xwe bi vî awayî bû. Bi rastî jî ev mehrecan em dikarin bêjin ku yek ji berhemên jinan e ku ev çend sal şoreşa Rojavayê Kurdistan jin tê de berxwedanî dike, tekoşîn dike. Îro jî wê li vê derê Li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo gelek berhemên jinan tê de werin pêşkêşkirin. Taybet em bêjin weke fîlmên sînema ne. Bi awayekî din jî ji xwe sibe li navenda Mihemed Şêxo di saet yazdan de heta saet pêncan em dikarin bêjin ku li wê derê panêl, nirxandin û gelek semîner jî wê werin dayîn. Piştre ji saet heşt û pê ve heta saet 11 jî wê werin li Parka Azadî li vê derê wekî bernameya ku ji me re hatiye diyarkirin. Baş e, gelek spas peyamnêrê me Bêrîvan Qasim ji Parka Azadî. Tu beşdarî vê bultenê bû, spas ji bo te û mêvana bi te re amade bû.